girtin û binçavkirina bi darê zorê ji hêla asayîş û hêzên ewlehî yên girêdayî Rêveberiya Xweser yan yên girêdayî peyê de li Rojavayê Kurdistanê dermafê endam û serkirdeyê Encûmena Niştimanî Kurd li Sûriyê Enekesê berdewam dikin. Li vê barê jêderên taybet bi Orient News diyar kirin goduh roja sêşemê asayîşan endamê desteya navendî ya pedekesê Nafe Abdullah û endamê nivîsgeha Partiya Yekîtî Süleyman Oso li bajarê Qamişlo girtin. Heman jêderan danazanîn got her du endamên Enekesî yê Naburî bêsedem ji hêla asayîşan ve hatin binçavkirin û ew bo devereke nediyar hatin veguhestin. Di heman demê de û her li ser mijara kiryarên hêzên Rêveberiya Xweser dermafê endamên Enekesî jêderan gotin. Gonivîzgeha Xwecihî ya Encûmena Niştimanî Kurd li Qamişlo û bi bihaneya nehebûna ruxsetê bi mihra sor ji hêla asayîşan ve hate girtin. Tê zanîn beriya çend rojan û piştî girtina hejmarek ji endamên Encûmenê, Federaliya Sûrî ya mafê mirovan û ya got ji dora çelrêxistin û dezgehên mafnas pêktî, doz li hêzên ewlehî yên girêdayî Rêveberiya Xweser kirin got hemû endamên Enekesî yên di zindanên wan de bê merc serbest berdin û doza rawestandina girtin û binçavkirina wan dermafê welatiyan li Rojavayê Kurdistanê kirin. Her wisa ew kiryarên asayîşan wekî kiryarên li dijî yasayê binavkirin.